Örneğin bugün Kürdistan'da Kürt çocukları her sabah varlığın Türk varlığına armağan olsun diye bağırttırılıyor. Niye? Niye Kürt çocuklarının varlığı Türk varlığına armağan olacak? Hevalên hêja, dostên ezîz, bi xêr hatin Serçava FM. Avakirina Hozma Beşikçî çareser bû pêk hat. Em îro vedikin ji bo Kurda, ji bo gelê Kurda, ji bo netewa Kurda, ji bo gelê dünyayê pîroz be. Fermo.